Dema we xweş bê guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal em ê di xelekeke nû ji koşeya nûjdar bi hev re bin. Di xeleka îro de em ê li ser girîngiya wecba taştê biaxivin. Guhdarên hêja, taştê ji wecbatê herî giring e di xwarina mirov de. Û gelek sûdê taştê hene ji tenduristiya mirov re û ji ber parastina wî ji gelek nexweşiyan. Û ji bilî ku sûda firavîn û şîva jî heye lê lêkolînera tekez li ser taştê kirin û bi taybet di dema navbera saet şeş ta dehê sibihê. Ji ber vê yekê nûjdara tekez kirin ku giringiya taştê di kêmbûna neşata Safa Ehdemewiyê de heye yê ku bêhtir di dema sibihê de çalak in. Û çalakiya zêde ya va sefaiha nexweşiyê kujer çêdike. Û her wiha tekez kirin ku pêwîst e xwarineke sivik û kêmduhn li ser taştê were xwarin. Û lêkolînera tekez kirin ku xwarina taştê bi rengekî nîzamî dihêlê ku mirov qudreta wî zêde bibê ku karibê bi karê xwe rabê. Ji ber ku piştî şîvê demeke dirêj li ser mirov derbas dibe ta dibe sibeh û ev tişt dihêle ku gelek kaloriya bixisirê. Ev kaloriyê ku dihêlin qudreta mirov hebe ku bi karê xwe re bê. Û her wiha Lêkolînera di lêkolînê xwe de dîtin ku zarokê ku taştê nexwin terkîza wa di dibistanê de kêm e û tim dilxelandin li cem wa heye. Sedema vê yekê ku nisba şekir di xwînê de kêm dibe û tiştek wê naewdêne ji bilî xwarina taştê. Guhdarên hêja, taştêya sihî gelek wext ji çêkirina wê re navê û dema hûn bixwazin taştêyeke sihî bixwin, hûn dikarin hêkeke kelandî û parçek nanê nexalê bixwin û qedehek esîr, Yan jî hêkekî li malê bixwin û sêvekî li cihê karê xwe bixwin. Guhdarên hêja, mirovê ku rejîmê çêdikin û ji dev taştê diberdin şaşîtîke mezin dikin. Ji ber dema taştê nexwin wê kemiyeke gelek di wê rojê de bixwin. Da vê birçîbûna xwe biewdênin. Ji ber vê yekê lêkolînera tekez kir ku dema her sê wecbe bi rengekî nîzamî bi kemiyeke hindik werine xwarin wê bêhtir encam nebaş di kêmbûna weznê de bidin. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ya îro, heta xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.